Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê civanê kewê. Babetê me yê vê carê li ser dîroka Şingalê ye, dîroka Şingalê ya kevn û ya hevçerx. Û mêvanê me jî vekoler Şekir Xidir Murad mêvanê me ye. Mamosta wîn bi xêr hatin. Rastî ez hez dikim ji cenabê te bihîzim destpêkê ka em çawa behsê dîrokê bikin. Ango dîrokek wisa dûr û dirêj û her çende cenabê te pertokek jî heye li ser dîroka Şingalê ya kevn. Ev yan jî dibêjin hizra çêkirina pertokekî hoza çawa li dev te peyda bi destpêkê? Ser sera û ser çava Seyda bo vê derfeta we daye min. Bi rastî ev hizir li dem peyda bû wextê em talib li zankoa Mûsilê. Yanî ma em digeriyan li pertokxana wan me çi tiştî ser Şingalê nedî lê mixabinî ve yanî Şingal Dîroka wê vedigeriye berî ve 6000 salî wekû jiyan lî peyda bûye rê hemû delîl û wesayîq û ew heyne yanî heta nuha jî wekû bi şiklekî hamişî jî yekî behta Şingal nekiribû yekî çi tiştê ser tarîxa Şingal nenivîsîbû. Bi rastî behsê min î texericî ser Şingal bû. Piştî ke min dîtî yek wekû çi wekû giringî ehemiyê nade ev vê devera a Şingalê ji hemû laya ve yanî ev tehmîj kiriye. Min hol da ez dîroka wê hemûkê temamî binivîsim ji serdemê ê berî ve 6000 salî li serdemê Someriya û wan hetanekî evro. Min ew jî kiriye wekû qonaxê ê dinivîsînê jî yek jî min temam kiriye ya mêjwa Şingale kevin li serdemê Someriya û Akadiya û Kildaniya û Babiliya û û Farisiya û Romanya û sira'ê ketiye navbeyna Someriya û wan de. Yanî Şingal gelek giringiya xwe heye. Yanî Şingal devereke stratejî ye, devereke eskerî ye, devereke aborî ye, dikeve ser rêka bazirganiyê dikevin de. Yanî Şingal gelek heta niha şînwar û ew di wê heyne keleh gelek tê heyne ê berî ve 2000 salî lê mixabinî ve heta niha çi vekoler nehatine û çi vekolîn lî nehatiye kirin wekû tenqîbatê di eferî lî nehatîne kirin û Şingal cihê pêkvejiyanekê bû û ez guhê xwe dimê tê. Çi ayîn ji bilî ji bilî Êzdiya li Şingalê dijiyan? Yani tu behsa pêkvejiyanê dike ji bilî Êzidiya kî çi Ji bilî ji bilî Êzidiya bisilmantî hebûn Kurd bûn vê taliyê hinek di Ereb hemla te'rîbê wan hatine tê gelek filetî hebûn gelek cihûtî hebûn erê yanî pêkvejiyaneke gelek e û hetanekî berî ve 50 salî ye. Berî rejîma Be'sî sala 1968 bê ser hukm yanî te nizanî kî Êzidî û kî bisilman e cil û berkê di wan yanî te dîba te zanî ev ê hey Şingaliya kum û Cemedanî û Şalko û Idlî bûn yanî firqa Êzidî û bisilmanan nebû ji aliyê maeda ji aliyê ayîn ve. Bica Şingal wekû giringiyeke xwe hebû ev li dev min peyda bû wextê ke min ev pertok çêkirî pertoka dî jî min tewaw kiriye li ser serdemê paşatiyê li sala 1921 ê ta 1958 û yeke dî jî nuha li destê min de ye li serdemê ê Osmaniya ji sala 1900 elefo 1515 hetanekî dûmahiya şerê cîhana yekê sala 1918 û hatina Brîtanya û ew hikûmeta wekû mehellî bi serokatiya Feqîr Hemo Şero hatiye Yani dîroka Şingalê xwe ya durist, dîroka wê ya kevin Seyda. Ez hez dikim piçekî behsê dîroka wê ya kevin bikim. Bo kîj salê dizivirit yani destpêka wê wek wek jiyan tê da peyda Heta niha jî dîroka wê vedigeriye berî 6000 salî berî zayînî mîna heta niha şînwarin heyne şînwarê Girê Reş. Girê Reş dikeve. Yani beriya 6000 sal xelkek li wê re dijiya. Xelkek li wê derê jiya û vekolera ew der dîtiye ku vedigeriye serdemê Someriya. Û berî Someriya jî Girê Reş. Pêkve jiyan Girê Reş dibînite Girê Reş axawiye Reş e dibîne Girê Reş nîzingî Solaxê ye dikeve rojhilat yanî şerqî Şingalê de dûratiya 5 kîlometre e. Yanî Girê Reş heta niha şînwarê di wî heyna vedigeriya serdemê Someriya. Ya dî jî Girê Hoşî heye. Girê Hoşî jî dikeve teqrîben dikeve rojavayî Şingalê de bi dûratiya 15-20 kîlometre ew jî vedigeriye serdemê Akadiyar. Keleha Pûlê heye. Keleha Pûlê keleheke wekû sirûştiye yanî tebîî ye vedigeriye berî ve 2000 salî. Wextê ke gelek dîroknivîsa wan gotiye qewmê herî berî ke seytere wekû Şingal hatiye dagirkirin ji layê wan ve Mîtanî bûn. Paşî hingê Somerî hatin û Akadî hatin û piştî ke dewleta Kildaniya hatî, dewleta Kildaniya jî teban ew jî tehalifê mîdyayê Kildanî bû, hatin wextê dewleta Aşûrî şkênandîn hatin heta niha şînwarê wan geliyê kersê heyne. Veca giringiya Şingalê weke gotî bi şêwiyekî giştî Em ê paşê behsê em ê behsa giringiya Şingalê jî bikin paşê. Bes ez hez dikim tiştekî dî bizanim. Çima yan jî bo çî Şingal bû mesreha hevrikiyê? Şingal çi çi diqewimî li Şingalê? Çi hebû heta vê xelkê wisa? Giringiya Şingal, giringiya Şingal û ehemiya Şingal û heta nuha hevrikiya ket ser Şingal li serdemê sira'ê ê Romanî û Farisî û ê Aşûriya û Hîsiya li ser û hetanekî îro jî çilo sira'ekî eqlîmî, siyasî, duwelî, Yê hizbî li ser Şingalê heye giringiya wî çi ye? Çi giringî yanî cografiyeta Şingal ew bi xwe hemû biyaban e û çiyayekî bi tinê ye. Ne meselen wek ku tu bijî zincîreke çiyaya çiya pêk veyne. Çiyayekî bi tinê ye li devera Cizîre em dibîne Cizîre nêve Dicle û Firat her du rûbarê Dicle û Firat em dibîne tê ew. Giringiya a devera Şingalê çi ye? Ca wekû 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 qel'eke sirûştî ye yanî il. Eva wekî cihê wê yê coxrafî. Cihê wê coxrafî. Hekî împeratorî ya qew weke gotî eqwamê di wê serdemî çavê wî il Şingalê ketba ke seytere ser çî kiriba bî mana wî seytere ser menteqa Cizîre hemûkê kiribû. Lien aftî heye av û delaftî heyne jiyantî çêdibe çandinê em meşhûr e. Weke gotî av û hewayê xwe, bi menaxê xwe, bi ewa xwe ew kiriye. Û ya dî jî dikeve ser rêka bazirganiya de. Heta nuha jî rêk hene bin dirba Helebê yanî ser bazirganiyê. Yanî rêka bazirganî ango çawa? Yanî ji Şingalê tu çê bi kî ve biçî? Bi Şingalê, Şingalê berî li serdemê ê Romanya meselen ez ê bijîme te li berî va 1900 saliya. Serdemê ê dewleta Hezara Şemsanî, tera Hezar jî Şemsanî bûn. Ev asarê Hezarê ke tu dibînî hemû ew nehreke nuha weke rûbareke ji Solaxê ji şerqî Şingalê diçe nuha jî derbas dibe diçe Hezar. Ber bi başûr ber bi qiblet diçe diçe Hezar. Ev kevrê dike Çend timsal û asar û şînwar û ewê hezar hemû çêkin hemû ji menteqê Elî Sorka û menteqê Tepa û menteqê ê Solaxê wan ji Şingalê birîne el wê dirê çêkirîne. Ew jî wan jî bazirganekê xwe hebû el wir re dihatin xanin heyne dibînê xana qêran û dêranê. Tu jî zanî xan mekanekê istirahetê ye. Xanek çêdikirin xana qêran û dêran weye keve nêzîngî. Yanî xan berê şûna otêla bûn. Û nefsa ûtêla bû vica ji bilî ûtêla jî cihê ê dewara hebû, cihê elfê ê heywan hebû, cihê nivistinê hebû, cihê şoştinê hebû. Vê taliyê sah çêkiribûn weke yeke dibîje tebadil ticarî tiştê dixwe pêk biguharin. Li wê dirê re li rê li rêka çar re çûn menteqa Kersê re mîne geliyê Kersê, gelekî gelekê ew jî kî gelekê bi rastî siyahiya. Li wê dirê menteqek heye bîne tê menteqa Qibanê. Ew menteqa Qibanê li wê dirê re geliyê Kersê re çûn xana sor ava kirin. Heta niha ez bi xwe gundê xana sorê me, heta niha şînwarê di wê xanê heyne xaneke sor bû, heriya sor. Yanî navê xana sorê ji wî navî hatiye. Ji wî navî hatiye navê xana sorê. Li wê dirê re çûne Nisêbînê, li wê dirê çûne Herranê, li wê dirê re çûne Helebê, vêca li van menteqa hemû gare çe. Û rêkeke dî ye li başûrê Şingar re çe heta li ba menteqê Koçor, Fey'û wan re çe heta niha ez dibîjnê tê Dirba Qoça û dibîjnê tê Dirba Helebê li wan menteqa re sê çar dirb hebûn yanî rêket bazirganiya hebûn. Yanî Şingale navdar bû berî hezarê sala bi darê fêkiyê darê fêkiyê bi hingiv hetanekî ne ji mêj ve ye jî wekû Li encamê ke weke gelek hingivê gelek dewleta ew kiribûn li Misrê hingivê ê çayê Şingalê ji hemûka ew te derket. Gelek dîroknivîsa li ser nivîsiya li ser giringiya a Şingalê û Şingal nuha wekû ba heleqeyeke li nêve Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojava de. Yanî ke ne Şingalê bê çi giringiya her du Kurdistan jî pêk ve nabin. Belê. Seyda niha yanî dîroka Şingalê eva dûr û dirêj helbete Wek dibêjin folklorekî wê jî heye. Folklorekî wê yê zengîn heye. Mesela wekî stran bêja, wekî qewl bêja, wekî tu hinekî ji me re behsa vê vî vî alî bike. Bi rastî her yekî wekû deverê wî pî dixweşin û wetenê wî pî xweş e. Yanî li van gelek dastan û ew li Şingalê wan hatine çêkirin û gelek weke te gotî hozanvana li ser ew kirîne û cihê wan ew kirîne. Yanî niho qisa Leylê û Mecnûn qisa Leylê û Mecnûn wan tane bîn Zozanê Şerefdînê yanî vê menteqê Yani çîroka çîroka Leyla û Mecnûn ya ya Ereba. Erê erê ev ev menteqeke ba me heye dibînê tê ba menteqa Pîrê ewra ba menteqa Zêrwa wan hetan hoş kefta Leylê heye Covana Leylê û Mecnûn heye hetan we jî bîra Leylê heye. Dibêjinê Leyl û Mecrîm. Leyl û Mecnûn ah. Ah te nedîtiye ev weke li xanî we li ser nivîsîne û ew kirîne. Elmuhim ew gelek dastan û ew vê dirê Heta niha jî şikefta Leylê heye. Şikefta Leylê heta niha heye hec gava we divê zê we bimêtê yekî nû vê taliyê termîm kiriye û bes mixabinî ve heke el ser şînwarê xwe berê ve baştir bû. Bîra Leylê heye û cihê ê covana wê weke şikeftekê a wê û Mecnûn heye heta niha. Yanî ew Rehmetiyê Şêx Mûs û wan jî wextê stran û ewê xwe digotin delavê kersê û ew li nêv weke stran û ewê xwe vedikirin. Gelek stranit eşq û evîniyê wan hebûn weke strana Xensê û Reşo dil ketbûne yek û du û taliyê dest çi mirada şa nebûn nîzînga sê heyva û her du jî mirin weke meredeke weke taûneke weke halekê. Gelek dîrok û ew dî heyne el ser Şingalê ji aliyê folklorî wan ve têne ew kirin mîna fermanê dewleta Osmaniya. Ew wextê Hafid Paşa hatî ew xezal girtî xezala a Mihrkî û Hafid Paşa xezala min berda. Yanî gelek stran û dastan û ew ji hemû laya ve el ser Şingalê hatine ew kirin. Gelek cara heke meselen pesnê tiştekî bikin medhê tiştekî bidin ev hêjîrê çayê Şingalê têne ew kirin. Lê hêjîrê çayê Şingalê. Serdemê li serdemê Osmaniya mamosta. Çend çend wek dibêjin ferman ser Êzidiya hatine kirin? Serdemê Osmaniya ez ê niha ême serdemê Osmaniya ji te re. Wextê ke ew sira li navbeyna Romanya û Farisiya wan de çêbû heta niha gelek şînwar li wan heyne li Şingalê de. Heta niha jî sûra Romanya li dora Şingalê maye. Sûra Romanya heye. Gelek bîret ava ava xwarinê li deverê dike ava wan tîneyî. Gelek bîr heta niha jî gelek bîr weke bîrêt Kilûbê û bîra Berşerfedîn û bîra bînê a Dirêcê û bîra Bekira û gelek bîr li qiblet û şemalî çayê Şingalê li derê dike ava wan e kêm dike çem û rûbar tîn neyîn av tî kolayîn û heta niha jî mayîne ev vedigerîne ve 1900 salî yê serdemê Roman heta niha ew mayîne. Li serdemê Aşûriya wan gelek qinî heyne. Seyda tu zanî qinî çi ne? Qinî ew derê dike aftî heyî ji qontarê çiya weke nefeqekî di kolan weke nefeqekî di kolan û herî nêvekê weke qulekê lê dikirin ji ber tehwiye bikêşê û ew heta Ibn Battuta dibêjê ew ê geryok geryok nivîsê wê ji Tenca û Emazîxî bû. Wî got got sala 1328 got hatime Şingalê. Got nêzînga sîh kîlometerî ji başûrê çayê Şingalê got hemû dar û daristane bûn û got rêkê bazirganiyê li nêv re çûn hemû li ber wan qinya heta niha jî şînwarê di wan qinya mayne ê serdemê Aşûriya. Ibn Battuta ne. Ibn Battuta dibê heta niha şînwarê di wan qinya mayne. Heta niha jî mayne li gelek devera jî mayne sîh kîlometerî li dormedarê çayê Şingalê hemû dar û daristan bûn. Ji bilî av û rûbarê êdî. Belê. Wextê ke em bêne serdemê Aşûriya wan wextê xelas bûyî vêca serdemê Romanya hat, serdemê Farisiya hat, Îslam hat, wextê serdemê Xelîfeyê Raşidî û Emewî û Ebasî û piştîngê dewletê Hemdanî û dewletê Uqêlî û piştîngê Etabîke û bes Eyûbiya gelek giringî da Şingalê. Şingalê serdemê Eyûbiya yanî bûbû senterekî wan wekû dibêje darê verb. Geşe bû. Dirav lî çêdikirin. Yanî mexazinê di wan hemû li salê 1239 wan de yanî Şingal hatibû bi guharîn bi Şamê. Bi Dîmeşqê yanî el mistewayê Şamê û Helebê wan bû. Carna hakimê êd Eyûbiya wan mesela wê got ba Şingalê bide min ji ber cihê giringiya wê biramber ez ê Şamê dime te Şam Dîmeşq bû yan ez ê Helebê dime te. Yanî Şingalê gelek giringiya xwe ji hemû laya ve hebû. Vêca bi rastî hizra min e ke min gelekê divî ez li ser Şingalê binivîsim. Ew gelek geryoknivîsa û gelek bahisa êd weke Olya Çelebî û êd weke Seîd Dêwecî û êd Ebdilrezaq El-Hesenî û gelek dî ez nehewce ez navê hemû ka bijim wan sûreta Şingalê û bi taybetî sûreta Êzidiya şewihan bû. Yanî bi şiklekî bi şiklekî ser Êzidiya dinivîsin ke xelk ke bi çavekî ney baş li Êzidiya binêrê. Ne digotin meselen miletekî misalime ya tesamehe ya elaqetekî xweş tiştekî nayne ya miletekî xêrxwaz e. Na. Olya Çelebî li pertoka xwe de sala 1655 bi hemleyeke Osmanî re hatibû digot Êzidî digot dinanê wan digot êd hespayna û digot zar wê di wan li zikê ê dakê xwe de dimînin 12 heyve yanî bi mane ne zilam in û wextê ke dibin bi şîrê ê ê ê ê ê kûçkik yê kelb eswed tê firçkirin berî şîrê daka wî bin yanî tiştinî wisa û mixabin gelek Bahisa ji wî neqilandiye û nefsa wê nivîsîne û wergeriyaye gelek zimanan jî. Bûye belge yani. Bûye belgeyeke ji wan re ku ke ewa Êzidiya bişewihînin. Bes bilekis tiştê wisa ev tişt li ba Êzidiya nîne. Ya min hedefê min tarîxa Êzidiya bi sura ama û a Şingalê bi sura xasa. Ez bi xelkekî bidime diyarkirin ji serdemê kevin ve hetanekî evroka. Çend tarîxê hemûkê ez binivîsim. Da xelkek zanibê heke ev tiştê ke berî nuha van xelka el ser Şingalê gotî hemû weke gotî derew e û tiştekî wisa el ewa îzdîya de nîne. Wextê ke Îslamê seytere ser Şingalê kirî, Şingal gelek jî Şemsanî bûn. Şemsanî bûn dinê xorkê xor yanî şems. Geleka jî cizye da. Ango şemsanî çi bûn yanî yanî heta peristin yan jî Şemsanî şemsanî bi rojê peristin bi rêka van quba. Ew ew kûziyet qeba ew manatu şuaît rojê ne. Em li erdê ne û ew ewa serê wan kûziyet qeba. Helêleke zêrê ne bi sêrî ve ye ew ramana rojê de ew bî mana ew roje tiştekî miqedesî pîroz e. Ev rêka wê rojê em li erdê ne em Xwedê nas dikin. Em ne pêdivî pertoka û min rêzê ji hemû pertokê weke gotî pîroz re heye. Û nebiya wan bes em ne pêdivî î pertoka û nebiya wan wekû madeyeke xem em man ez ser bîr û baweriyê dixwe. Hetanekî îka bi vê rêkê wextê îslam hatî gelek şemsaniya cizye da. Yanî ne şerê wan kirin û ne bisilman bûn. Hinek bisilman ser dînê xwe bes zarîbe. Ew stratejiyetê îslam tedî îma îslam ew cizye û herb. Elmuhim Ew wextê ke ew wî hetanekî serdem bi serdem de hat hetanekî Mexûl hat. Wextê Mexûl hat û pişt re dewleta Êlxaniya hat, dû re Celaîrî hat, dû re li sala 1393 heta bi 405 Teymorlenk hat ew jî serkirdekî ew wî kevrekî Şingalê ser yek û do nehîla. Bi sûra Romanya ve hemû xera kir, tiştek li ser yek û do nehîla. Piştî Teymorling di hozê di Re'ewî wekû gotî xwedan pez û ew bûne Tirkmanî bûn gotinê Qereqoyinlo yanî Xerûfil Eswed û Aqoyinlo yanî Xerûfil Ebyed herekê raya wî sûreta berxekî reşî tî de bû sûreta berxekî spî tî de bû ew jî di dewlete heme cî bûn wan jî seytere ser kiribû heta sala 1508 Sala 1508 Îraniyê Sefewî hatin seytere ser Şingalê kirin. Nîzînga heft heşt sal e û dewleta Osmaniye hat piştî şerê Caldîran. Piştî şerê Caldîran dewleta Caldîran 1514 bû tebaxê bû. Wextê ke Siltan Selîm hatî li şerê Caldîran de dewleta Sefewiya şikênandî ew wî gota ez serkirdekî xwe gotinê Ferhad Paşa got here van menteqa hemûka bibe ev menteqê weke Şingal û Tel Ehfer û Dihok û Kerkûk û Bakurê ê Iraqê min dibîjnê tê û başûrê ê Kurdistanê ev hemû hatine dagirkirin. Li destpêkê siyaseta Ev hemî ket bin destê dewleta Osmaniya de bê şer bê şer sala 1515 û piştî 1516 welatê Şamê dagirkirin û 1517 welatê Misrê dagirkirin welew dîroka me li ser Şingalê ez neşim nêv tarîxê wan diçim. Wextê ke ev ew kirin û berê siyaseta wan êzdiyar re baş bû. Bes ev xelkê dorûber gelek wekû ewa êzidiya li ber dewleta Osmaniya kirin û berî nuha jî me behs kiriye. Adatêt Êzidiya, bîr û baweriyêt Êzidiya, diyanetê Êzidiya î girtiya, ney munfetiha. Yanî wê qebûl nedikir ku Êzidî çin bikevine nêv rîzêt esker de û çin bibine esker. Ew sebeb bû dewleta Osmaniya pêdivî î lêşker bû, pêdivî cêş bû, tecnîd il îlzamî bîne tê serbaziya bi zorê bû. Êzdî neçûne eskeriyê û êzdiya gelek cara xercî jî neda. Ma vê car ferman lo bûn ferman kelîmeyeke Osmaniye, peyveke Osmaniye mana tu wekû emrekî kargêrî ye, emr îdariyek ye. Ew ferman vê car gelek cara fermanê Stenbolê red bû, gelek cara fermanê ji menteqê li dormedarê red bû. Şingal et hate ew kirin gelek cara ji layê waliyê Mûsil ve serdemê Celîliya carna ji serdemê Waliyê Bexdayê dihat Şingal fermaneke Şingalê red kir. Carna waliyê Cizîra Bota dihat Şingal red kir. Ji Diyarbekirê dihat. Yanî ji van menteqa hemû ka bi Şingal jî wekû nemûneyeke berxwedanê bû li serdemê dewleta Osmaniya 400 salî bin dewleta Osmaniya rojekê yekî ji çayê Şingalê nekete nêv eskeriya Tirka de. Heke çûba jî hare bidikire dihat. Ke bi zorê girdane jî hare bidikire dihat ya çûn nedihat. Û Êzidî bi vî şiklî carna devera Çayê Şingalê dibe tabihê Mûsil, carna dibe tabihê Diyarbekir, carna dibe tabihê Cizîra Bota û hakeza hetanekî yanî nîzînga heftî heştî fermanî li serê Êzidiyê Çayê Şingalê rabû û fermana here talî a Hecî Îbrahîm Paşa û sala 1918 bû wextê ke Êzidiya Wextê mecazirêt Ermenî, wextê fermana Filla û Ermeniyan rakirîn, nîzînga 400 pêsidî Filla ji vê menteqa Dêrezorê û Şedadê û Mêrdînê û Nisêbînê wan hatin xwe bi çayê Şingalê girtin, Geliyê Kersê û Êzidiya xwe lî kire xwedan û bi taybetî binemala Emoy Şero û Aldexiya û Korkorka ê dike li devera a Geliyê Kersê de ew kirin. Fermana Hecî Îbrahîm Paşa hat got wan Filla bidine me em ê kujin van got lem Fillayekî nadine we win bikujin. û fermana Acayê Şingalê dîsa rakirin û ew bû dewleta Osmaniya eşkest ewamirê ji Hecî Îbrahîm Paşa re hatin got were destî ji Êzidiya berde were here bi Kerkûk ve hetanekî vê ew. Belê. Piştî ka hetanekî vê ew ê û ev demê Osmaniyê ke me behs kirî hemû Şingal ev dereca senceq Osmanî bû yani dereca qedayekê bû heta sala 1917 jî Piştî ka ev çaksaziya dewleta Osmaniya çêbûyîne sala 1864 hingê Şingal her dîsa ma wekû senceqekê û Tilehfer nahiyeke wê bû. Piştî îka cengê cîhana yekê de dewleta Osmanî şikestî û Brîtanya hatî Şingal dagir kirî. Efû Seyda bes senceq ango çi? Senceq çi bû nisbetî? Senceq bi dereca qeza bû. Aha qeza ye. Weke qezayekê bû tabihê ya eyala Diyarbekir bû ya eyala Mûsil bû yanî. Bi esmanê Tirkî senceq yanî qeza ye. Senceq yanî dereca qeza û senceqeke Osmanî yanî qezayeke tabihê ê filan eyalê ye filan lîwayê ye. Lîwa yanî mihafeze ye. Belê e. Hetanekî wextê Brîtanya hatî dewleta Osmaniya sehebî. Osmanî kengê Şingalê çûne? 1918. Li dûmahiya sala 1918 Osmanî yek li Şingalê de nema Brîtanya hat. Brîtanya rabû çi kir? Dibîje min mezahir el-ihtilal el-Brîtanî lil Iraq et-teqerrub min el-eşair we ru'esai hezê bi erebî bijîn daweke gotî xwe nêzîngî serokhoza wan kir eşairê hetanekî mewteqede bi ta lingî lingê di wê erdê digirê. Hengê hat Hemo Paşa, Hemo Şero yekî feqîr bû, bi xerqe bû, rabû kire wekû hakimê Şingal, wekû nûnerê ê dewleta Osmaniya, ê el-efo a Brîtanya, hetanekî ê hukmê Iraqê hate Ev hemî ji berî ji berî Iraq bibe dewlet. Ev berî ki Iraq bibe dewlet sala 1918 hetanekî 1921 ev hukmekî mehelî wisa il Şingal bû û bi tehta rîaya Brîtanya, bin sîbera Brîtanya de ev hukmekî wekû ketibî û otonomî il destê Êzidiya de bû. Li ser vê ew menteqê. Yanî Êzidiya awa xwe xwe bi rê ve dibirin. Êzidiya awa xwe bi xwe bi rê ve dibir bes çi Êzidî heta niha jî bêtifaqiya wan nehêlan bigihine hedefekî. Heke hingê ew firset ji xwe re bi kar anîban. Yanî ev firseka dîrokî bû. Nedane pî. Meselen wextê te dît Thewret el Eşrîn wextê şoreşa sala 1920 li dijî Brîtanya li Iraqê çêbû. Hineka teîda wê kirineka ji Êzidiyê di me jî Ji qarî Brîtanya re û ji qarî Feqîr Hemo Şero jî re. Bi rastî ne meselen ew. Piştî hikûmet hatiye. Damezrandin sala 1921 ê. Tedî Lîwa Silêmaniyê ji ber şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîz ew nekir û Kerkûk nesewitand û vî Başûrê Kurdistanê hemûkê vê Lîwa Mûsil hemûkê nesewitand. Heta hatin li ba xelkê geriyan Qunsilê Amî Brîtanya û Melîk Fêsel xwe hatine Şingalê û banî serokê hoza kirin ku em ê zemanata dine we. Zemanata hûn ê çi dine me? Ku hûn ê bi zimanê xwe bipeyivin, hûn ê Eskerî ser we nebê, xercî ser we nebê, hûn îd û erefatê dixwe û ew ê dixwe weke şêwiyekî eşkeranî bikin. Gotin ku xemî ne mê weke ewa melî kin. Heta nekî vê kin. Piştî hikûmet hatiye damezrandin nû Telehfer kirine qedayek. Heta nekî 1917 jî Telehfer nahiyeke tabihê ê Şingalê bû. Piştî Şingal kirîna qeda ku dîsa Mûsil ve hatiye girêdan, di nahî pî ve girêdan. Nahiya Şingalê li daxilî senterê Şingalê de bû û nahiyeke dî el Kersê bû. Li geliyê Kersê de bi dereke ji me te devereke stratejî ye. Lê em çayê Şingalê î şerq û xerb e, aliyê başûr. Ew ew tarîxa tu behsê dike Seyda. 1918 yanî hingê Şingal bajar bû. Şingal bajar bû. Bajar bû. Şingal bajar bû. Ez bi me te derece senceq Osmanî bû. Bajar bû. Bes çi Êzidî bi sura ama li gunda bûn, li ser av û delav û gund û ewê xwe bûn. A na Êzidî li ser gundê xwe bûn û bi taybetî hoza Hebaba. Hebaba gelek li Şingalê de bûn û Hebaba li gundê li dormedar bûn. Her gundekî ji wan î ser kehniyeke avê bû. Yanî Êzidî jî ketî de bûn. Bes Şingal bajar bû. Erê Şingal Menteqa Şingalê gelekê menteqeke merûf bû û gelekê meselen ev nav û deng bû li her çar parçeyê Kurdistanê de. Bica piştî ka ez ê weke teselsilê tarîxî ji te re bêjim eva ka ez bîme te wextê hikûmet hatiye damezrandinê sala 1921 ê hendeka nerazîbûna xwe diyar kir. Ji wan jî Dawid Dawid. Sala 1925 ê Leşkerê Iraqê sala 1925 menteqa Mihirka û topbaran kirin û heta bi teyara rakirine ser û Dawidê Dêwid hatin nefîkirin ji ber ke çimanekê de hemû şero kirîne paşa û çimanekê de elaqatê ku meselen ew Yani yekem paşa yekem paşa bo bo Şingalê serdemê Brîtanya hemû kero bû. Hemû şero bû. Hemû şero. Hemû şero bû. Hemo şero toqa paşatiyê ne Brîtanya dayê te, toqa paşatiyê Osmaniya dayê te. Osmaniya berî ke Brîtanya bê toqa paşatiyê da. Brîtanî hatin berdewam kir. A, bica piştî ke Brîtanya hatîn wekû tedî min got te xerqey muqedes e wextê ke hatîn li kombûnê de ji ber hemo ver rabûn. Destê hemû maç kirin wan nizanî adat teqalidên me gotin goyekî ji wî bi qedirtir in negotin tê goya ba were mêtekina hikûmeteke xwe bişikilîn û hikûmetek şikiland hetanekî damezrandina hikûmeta Iraqê. Piştî hikûmeta Iraqê hatiye damezrandinin li sala 1921 ê nû Şingal efserê Mûsil ve hate girêdan û bo di nahî nahiyek li Kersê bîne nahiya Mamîsê û nahiya Şingalê. Seyda em ê behsa dîrokê bikin her em ê behsê paşê dîrokê bikin û meselê tarîbê bes em ê vê vi beşî ji vê dîdarê bi dûmahik bînin. Em ê paşê beşê duê de behsa meselê tarîbê û tiştê tosa bikin. Bînerên hêja ev beşe gel vekoler hat dûmahik hat heta em û hîn û beşê duê bimînin şad û bextewar.